Çirçirk û cîranên wê. Hebû tune bû, germ pirtir bû, ewr pingir bû, ba gindir bû. Li daristana şêrîn bihar hatibû. Tava girover dibriqî. Derdor şîn bûbû. Kulîlkên sor, zer, mor bişkivî bûn. Hemî ajalên daristanê ji hêlînên xwe derketibûn. Beq bi viraq viraqa xwe hevalên xwe şiyar dikirin. Pinpinîk li ser kulîlkan difiriyan. Xalxalok bi kêf li ser pelan digeriyan. Werdek xanimê çêlikên xwe derxistibûn gerê. Bihar pir xweş hatibû, pir xweş hatibû. Lê van rojana tiştekî wan aciz dikir. Bi rojê hemî ajal dixebitîn, darkutok helîna xwe boyax dikir, jîjo mala hevala xwe ya mişkê paqij dikir. Mişkê jî alî hevalê xwe kulî dikir, mala wî tamîr dikir. Lê çirçirk ji serê sibê heta êvarê li ser şaxa darê radiket. Hemî ajalên daristanê bi rojê wisa dibetilîn, wisa dibetilîn ku ji hal diketin. Dema dibû êvar dixwastin rakevin. Ji ber ku çirçirk bi rojê radiket, îcar bi şevê xewa wî nedihat. Heta sibê li saza xwe dixist, kilama xwe digot. Ez kêzika çirçirkê me, kêzika şevê me, Kêzika kêfê me, kêzika gerê me, bi rojê radikevim, bi şevê li saz dixim, her gav kêf dikim, her gav kêf dikim. Çirçirk hem li saza xwe dixist hem distira. Hemî ajalên reben pir aciz dibûn. Nikarîbûn raketana. Ev jî ne bes bû, çirçirk pir birçî dibû. Nîvê şevê xirmexirma wî bû. Sêv û pelên daran dixwarin. Ev jî ne bes bû, çopa xwe jî diavîst ser serê wan. Di bin şaxa çirçirkê de hêlîna derkutok, di bin hêlîna derkutok de mala kulî û mişkê hebû. Derkutok, mişk û kulî her sibê radibin ku çi bibînin? Pêşiya mala wan bûye çop. Bê çare paqij dikirin. Lê dîsa çirçirk bi rojê radiket, bi şevê li saza xwe dixist. Dîsa çopa xwe diavêt ser serê wan. Karê wî her şev ev bû. Êdî ajal pir hêrs bû. Civînek çêkirin û gotin. Wisa nabe, çirçirk me pir aciz dike. Em nikarin rakevin, çopa xwe diavêje erdê, em nikarin her rojê paqij bikin. Em jê re dibêjin lê me guhdarî nake. Divê em çareyekê bibînin, tiştekî bikin. Lê em çi bikin? Hemî ajal li dora hev dizivirîn û difikirîn. Em çi bikin? Em çi bikin? Ji nişka ve mişk qîriya. Min dît! Min dît! Ka em binêrin mişkê çi çare dîtiye. Mişkê berî ku çirçirk rakeve çû ba wî û got, Hevalê min ê delal, ma ser vê şaxa darê te ne sar e? Çirçirk bersiv da, Belê, bi şevê hînekî sar e, lê ez çi bikim miş xanim? Ez biharê her tim li sazê dixim. Lewma dema min tune ye ku ez ji xwe re malekê ava bikim. Mişk ber bi hevalê xwe ve çû. Mala min ê, tu li ser vê şaxa hişk radikevî. Him, hevalê min, binere çi hate hişê min. Ez ji mala xwe pir aciz bûme. Çima em hinekî malên xwe venaguherînin? Mala min pir germ e û hundirê wê tije xwarin e. Here hinekî tu li mala min bijî, ez jî li mala te bijîm. Tu çi dibêjî? Çirçirk nêrî ku ne fikrekî xerab e, qebûl kir. Rahişt saza xwe û got, Ax! Min heta sibê li sazê xistiye. Pir xewa min tê. Haydê, bi xatirê te miş xanim. Ez zû zû herim mala te û rakevim. Miş got, Oxur be Çirçirk Beg, oxur be, xew xweş be. Çirçir ket nav nivîna mişkêye germ û nerm. Dema ku serê xwe danî ser balîfê, darkutok bi nikulê xwe dest bi kutîna darê kir. Kut! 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 Mişk bi dengekî bilind kilam got. Ez mişkek şêrîn im, ez mişkek rengîn im, ez mişkek lezgîn im. Kulî darên destê xwe li derdorê xist û sitra. Yek du sê raq raq raq, çar pênc şeş taq taq taq, heft heşt neh weq weq weq. Çirçir pir hêrs bû. Ji teq û reqê nikarîbû raketa. Serê xwe danî vî alî nebû, danî wî alî nebû. Guhên xwe bi balîfê girt nebû. Dikira dîn bûbûya. Çirçirk serê xwe di pacê de derxist da ku bi hevalên xwe re bixeyîde. Lê yekî ji jor de sêvek avît. Sêv hat, hat, hat li nava çavê wî ket. Çirçirk derket derve dest bi girî kir û qîriya. Hevalên wî li dora wî kom bûn. Çirçirk ji aliyekê digiriya û ji aliyekê jî bi wan re dixeyîdî. Pir xewa min tê, lê hûn nahêlin ez rakevim. Miş got, Tu rast dibêjî, her şev dema tu stranan dibêjî em jî nikarin rakevin. Çirçirk hinekî fedî kir, paşê got, Lê hûn çopa xwe diavêjin erdê, ez ê çawa bimalînim? Kulî got, Rast e, pir zehmet e, te her şev çopa xwe diavêt erdê, me mecbûr paqij dikir. Ay, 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 hîn jî milê min diêşe. Çirçir giriya. Lê ev jî ne bes e, sêva wer çavê min ket. Pir diêşe. Ûûû! Ûûû! Darkutokê got. Wê şevê te jî sêv avêt. Sêv hat, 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 li serê min ket. Çirçirk êdî deng nekir. Xeta xwe fêm kir. Çirçik rewşa hevalên xwe fikirî. Carekê din çopa xwe neavêt erdê û cîranên xwe aciz nekir. Mîna hevalên xwe bi rojê xebitî, bi şevê raket. Ji xwe re maleke xweşik ava kir. Dema karê wî xelas bû, dîsa li saza xwe xist û wisa stira. Ez kêzika çirçirkê me, kêzika rojê me, kêzika kêfê me, kêzika gerê me. Bi şevê radikevim, bi rojê li saz dixim, her gav kêf dikim, her gav kêf dikim.